Ji bo serbestberdana her yek ji Mihemed Se'dî, endamê Komîteya Herêmî û Şiyar El Omer, endamê Komîteya Şaxî yên Partiya Demokrata Kurdistan a Sûriye ji zindanên Partiya Yekîtiya Demokrat PYD'ê seredanên pîrozbahiyê tên kirin. Duh şandek ji Partiya Demokrata Kurdistan a Sûriye bi serokatiya her yek ji Ebdulkerîm Mihemed û Mihsin Tahir, endamên Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Seredana Mihemed Se'dî li Girkê Legê û Şiyar El Omer li Qerezexîra ji bo pîrozbahiya serbestberdanê ku ji 20 û 21ê tebaxa borî ve revandîbûn û roja 28ê vê mehê serbest hatin berdan kirin. Şiyar El Omer biriya Arkê banga serbestberdana hemû girtiyan û girtina doseya siyasî da were pêçandin kir. Valên xwe ê rêxistina me ê ENKS'ê û gundiyan û malbatên xwe spasiya we dikin ser hatina we û serdana me û em bi rastî gelekî kêfxweş bûn bi hatina we. Lê mixabin ev kêf li me li me temamî nebû. Di hevalên me di zindana de man û bê guneh bûn û di ber vî karê Karê vî miletê de hatine girtin û em gelekî ne kêfxweş in, ne kêfxweş in ebeden û ew nakê man di zindanê de. Tevî serbestberdana herdu endamên navborî, hîn bi dehan siyasetmedar, çalakvan, rojnamevan ku piraniya wan serkirde, endam û alîgirên rêxistin û partiyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ne, di zindanên PYD'ê de ne.